دەم باش bi zimanê Kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpê rê tê bilêvkirin. Rê, ra, raw, rawe, rawes, rawest, rawestgeh, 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 rawestgeh. Rê, ra, ran, rane, ranik, ranik. Rê, re, req, req. Rê, rê, rê. Rê, rê, rêj, rêje, rêjin, rêjink, rêjink. Rê, rı, rış, rışk, rışk. Rê, rî, rîş, rîş. Rê, ro, ro. Rê, rû, rûv, rûvî, rûvî. Rê, rû, rûd, rûdê, rûdên, rûdên. Heger kêfî we ji film re hat, bişînin ji hevalên xwe re min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.